Belê bîner nija em niha dixwazin vê rewşê nîqaş bikin, binirxînin. Doktor Nasir Hec Mensûr rêveberê Navenda Sûrî ya Lêkolînan ji Qamişlo li gel me amade ye. Doktor dema we xweş be. Pêşî dixwazim wê ji te bipirsim. Sîpan Hemo behsa komployekê dike. Bi dîtina te ev komplo çawa li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hat gerandin? Hedefa wê çi bû? Armanca wê a li pişt koçberkirina Kurdan û êrîşkirina li ser Kurdan çi yî bi dîtina te li gor xwendina te ji rewşê re? Berî ez dest pê bikim ji bo bîranîna Ziyad û şehîdbûna wî mezin û şehîdbûna hevalî bi tevayî ez bawer im wê bibe merhelek destpêka merhelak tarîxî pir mezin tarîxa Kurdistanê de hem wan û hevalî pîroz dikim û hem jî miletê Kurdistanê giş bi tevayî karin serê xwe pê bilind bikin bêjin şehîdbûna hevalê Ziyad bû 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 gava destpêkê di merhelak nuh di tarîxa Kurd û Kurdistanê bi tevayî de. Ev muamele hanê zaten ji xwe pir eşkere wadih e. Ge muamela hêdî hêdî teketulatê çêdibûn bi şiklekî îqlîmî. Eva berê jî di dema salê berê jî de wexta ge çiqas îtîfaq ser Helebê dixwastin çêbikin timî Tirka xera dikir. Heta di Cebhetû Nusra di Helebê de bû muşkile jê re derxistin ew derxistin ji ewê de. Fe Tirk ji bo Ew şiklê xwe yê xîlafetê ê ge bi tirka re, bi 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 van teyaratê îslamî re, ê radîkal re, ê tundrew, ê ê cîhadî re bêtir bi vana re giş îtîfaqê wan ser esasê ge Heleb dawiyê têkeve xizmeta tirka de. Ji ber wî hawî tirka timî di vê merhela hanê de ew dayet me kiriye. Dema berê jî de û dema niha jî de. Wexta ge dîtin. Piştî ge ev civîna ge bêtir esas li Parîsê çêbû û di hundirê wê civîna hanê de her belkî nehatibe gotin jî mubaşer, eynî car di wê civîna hanê de wexta ge dîtin Îsraîl û Sûrî li hevdu kirin û êdî cenûb giş çû bi tevayî çû Şam ne mimkun e têkev distê wan de. Şîmal şerq Sûriya piçek zehmet e ji ber tewazunatê diwelî din hene ve vana israr kirin êdî ser Helebê. Ji ber wê hawî hemî gavê ser Helebê Ji bo wî hawî pir. Ez bawer im ji xwe te got, te got yekî derve hat merkez zane yanî monîtor jî ji xwe gotiye Es'ed Şîbanî, Es'ed Şîbanî giş nas dikin ewa yanî temsîla Hakan Fîdan. Heta heta pir cara hevala digot Hakan Fîdan bêtir ji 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 Şîbanî diaxive. Derêge Şîbanî gerek tê diaxive Hakan Fîdan diaxive, derêge Hakan Fîdan tê diaxive Şîbanî diaxive. Eva pir eşkere bû. Berê heta civînek berî veya jî çêbû bi demekê. Wê civîna hanê jî dîsa îtîfaq çêkirin giyaşt astekê. Piştî wê asta hanê dîsa kaxet çûn û hatin û çûn û hatin û civînê derketin bi tevayî dîsa ew civîna hanê hat hat xerakirin. Doktor dixwazim wê bipirsim. Yanî hûn dibînin ku ev êrîşên li Şêx Meqsûd, Nebûna gotinekê a Şamê û bi giştî rola Tirkiyeyê wê çi bandorê li îdî danûstandinên vê heremê û Şamê bike di dema pêş de? A. Zana wana çi dixwazin. Tirkî di van ev tesnîfatê gene çêbû ê navnetewî de ev îstîfafatê çêbûne. Yanî Tirkî hinekî para efwen Ne ji Şêx Meqsûd ez dibêjim Heleb. Heleb hinekî para wê ketiye. Ancak êge divê pîlanê hanê de qebûl nedikir û mişkile derxîne Kurd bûn. Kurda qebûl nedikir. Kurda biratiya gela hez dixwest. Kurda welatekî yek dixwest. Ev tiştê ge hanê ge Tirk dixwazin ewana wê qebûl kirin. Ji bo ke karibin mesalheyê Tirkî di wê de re bidin meşandin, wê şiklê hanê di dema pêş de jî wê şiklê hanê çêbikin. Di wê esasî de para wan wî şiklê hanê ket, ji bo ke karibin seyterê ser Helebê bikin gerek Kurdan çê paqij bikin. Eva me'elesef, me'elesef Ne bêdengiya Amerîkiya, bêdengiya Frensiya, bêdengiya hêzên navnetewî, bêdengiya hêzên ê ê Ê damin ji vî îşê hanê ne, ê ê ge gerek bivana damin ji wan van îtîfaqê hanê, van mufewedatê hanê wexta xwe dan paş û heger hûn bala xwe bidêne jî yanî heta demekê. Dest bi şer nekir, teqrîben tomberek derneket ortê de. Tomberek wexta derket, got bera vî şerê hanê bisekin, wê çaxê şer hatibû ew kirin. Heger madam wana zanîbûna wê şer wê çêbibe ew çêbibe, karîbûn di esas de wexta ke xwedan biryar bana, heger ne cuzek ji wî pîlanê hanê bana, Ji bo razîkirina Tirkî jî bikin, razîkirina çima Tirkî jî di Şîmala Atlesî de gerek bê razîkirin, Îsraîl jî hat razîkirin, bi wî hawî hûn nexwest pîlanekê bînin. Yanî bilesas muamera kevn e û nuh kirine û vê tiştê hanê di dehiya wê de meselê şerê Belê, baş e wê wê niha bi dîtina te yanî li gor şîroveya te wê bandor li danûstandinên vê derê û Şamê bibe yan nebe? A ez hêvîdar im Bandor lê bibe, carîkî dê lê bibe. Yanî ew bawerî, ew sîqet, ew tiştê hanê gelek jî hat hejandin. Ancak tevî hewî gişî, tev êşê me mezin in, tev ew mezin in, lê ev întîsara wan î gihanê kiriye, ez dixwazim wê jî bêjim heval Alan, întîsara ge ya serkeftina ge ewana ji wan heyê di Helebê dikirin, di qenaeta me de ew tişta bizzat tişkî wehmî ye, tu serkeftinek cidî nehatiye çêkirin, Bil'ekis tevgera a kurdî ket astek din de, tevgera kurdî karî cewabek din bide. Ew wê derkeve a rast a ke dixwaze Yekîtiya Sûrî biparêze. Ji ber wî awî jî, ji ber wî awî jî eslen emeliyen, emeliyen vê gava hanê hişt Karê kurdî di asta estratîcî de xwe ji vê merhela îro derxe her merhelak dinê. Di wê astê de kar bi kar bike. A yoxsa van muameratê hanê tenê û bi xistina haretekê tenê tu carî nikare wan tewazunatê hanê bidiwihertin û tu carî nikare vê riyal pêşiyayê. Ji ber wî hawî erê gelek êşê me hene, gelek tepkî çêbûne, gelek acizî çêbûne encax tevî hawî gişî gerek riya diyalogê, riya siyasetê nêgirtin. Belê. Çima nêgirtin? Ji ber eva cizek ji meşrûekî hîn mestir e. Wek mişter got di astekî stratejî, di asta stratejî de mesela kurdî tê guhertin. Ji bo mesela kurdî bi xwe di hundirê Sûrî de, di qenaetê min de bi xwîna van şehîdê hanê gavek mezin bi alî pêş dihat avêtin ji bo ke tehewulat nuh çêbibin. Ji xwe bala xwe bidê heta Amerîka Û heta Trump bi xwe wexta ke ev teslîh dan gotin dostê me hene Kurd dostê me ne û erê hikûmet jî dosta me yî û muhim e Ehmed Şereh bes gerek ev tiştê hanê dernekevin. Belê. Eva didin Doktor, nîşandan kî. Doktor ez dixwazim di nav re vê mijarê jî vekim. Yanî ev êrîşên ku li Şêx Meqsûd hatin kirin, hevdemî wê ev îdîayên ku niha li Dêrhafirê tên belavkirin, li Meskenê tên belavkirin, a Qesedê hat û hêzên xwe kom kir. Bingeha wê çi? Yanî tu dibîni ku naxwazin Qesedê bikişînin nava şerekî û bi destê dewleta Tirkiyê. Ew ew baş dizanin hevalanan yanî ewana Qesedê qasî min û te nas dikin wexta ge tê dibê ez têm wexta ge şer dikin dibê ez şer dikim wexta çû Baxoz çû Baxoz wexta çû Reqayê got çim Reqayê ev vir eşkere wê dizanin. Ew dizanin tişkî werê tune ye. Bes dixwazin muamerata, lîstoka, geh em ê wê hinek dê bê hicûm ji alî ser tiştîn tê me ji bo ge hinek dixwazin mecbûr bikin. Bawer dikim hinek jê muamere ne hinek jê jî tirsa dilê wan e hinekî. Tevî ew ya tişkî din jî ser bêjim ez dihisim yanî eva jî îhsas e ne jî îhsas tenê ye hinek sefhatê dijî ge mere baş lê dinere kom dike mere baş lêkolîn dike di nav wana de yekdengiyek tune ye di nav wana de Gelek teyar hene. Van teyaratê hanê ê cûda cûda ewana van tiştî hel kirin. Yanî meselen ev ya ji devê şer'e derneketiye. Îhtîmala mezin ji devê Ebû Emşa derketiye, ji devê ê din derketine, vanê din derketine. Ewana dixwazin ya jî hinekî mişkila me ew e heval Aram. Yanî Gelek dijminê Kurda jî hinek hene di ortê de. Yanî gerek me ji bîr neke. Yanî ev halê fesailê ge holê digirtîne dijmin in, hemî fesailê cîhadî dijmin in, hemî fesailê ge naxwazin demokratiyetê bînîn dijmin in. Ha tenê demokrat û tiştê ê wana ew jî hîna ne tenzîmkirî ne baş. Di vê hêlê de lîstokê wî hayî wê gelek çêbibin. Tiştê muhim çi ye? Tiştê muhim ino yek bi şehîdbûna Ziyad wana gavek mezin hat avêtin. Gava mezin bû mesela me ji warê tenê Kurdistana Rojava û belkî jî hinekî Bakur bêtir niha êdî bû mesela Kurdistanî bi şiklekî am ez bawer im veya gelek meselak mezin e, cûrekî mezin e û ev qediya hanê wê bi xurtî têkev rojevê de bi xurtî têkev rojevê de eva Di asta stratejî de êdî wek Kurd em ê di vê merhelê de mecbûr bimînin xwe têxin merhelak din de. Merhela hanê de çi ye? Wê şikê me wadih be, wê eleqetê me wadih be, wê hedefê me wadih be, mufawedatê di orta me wana çê wadih. Ew zanin em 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 hereketek siyasî ne, azadîxwaz in, aştîxwaz in, em ê van tiştê hanê dewam bikin. Lê ji bo ke belkî dewam neke, belkî em werin lîstoka, belkî lîstokê cîkî dikaribe lîstoka çêkin, me re ji ber wî hawî gerek me re li van komplona, vana komplo ne, me re hinekî ji wan Xwe biparêzî gelek baş e. Wexta ke lêxistin hebe wê şexê mere xwe diqerirîne, mere xwe hazir dike û mere qerara xwe dide. Ema van lîstokê hanê ebeden gerek mere neyê van lîstokê hanê, bi wî hawî mere were wan lîstoka ew armancê wan î gel Şêx Meqsûd wana dixwestin pêk bînin, maneyê mere digihîne hevdu, mere digihîne wana dihêlin bigihên armancê xwe. Ez bawer im ev dem ne wê dema hanê ye, ev dem êdî rê Wê yanî Ziyad û hevalê xwe bi xwîna xwe erê pir bikulif be, erê pir buha ye, erê pir bi êş e. Wî zarokê hanê digot, zarokê biçûçik digot ji min digotin we şekir ji bo qey wî birevînin. Tesewwer. Ewana bi xwe dibêjin 300 heb xort me distê me de ne, xeyrî ê ê girtine vê bi nav medeniya re. Tevî hawî gişî dîsa jî ev Şerê siyasî û ev merhela siyasî û ev merhela mufawedata gerek dewam bike ji ber eslen ji bo vana neçin serî wana çêk vana Şêx Meqsûd derkirin. Ji ber wê jî ji me jî çare heye, çare me wehîd dimîne ge em bizanebûn bi xurtî Bi yek hêzî, bi yek rêzî û teban ez vê munasebeyê îstiqlal dikim, hemî hêzê Kurdistanî ciyê ciyê şanaziyê bûn, ciyê rûmetê bûn, xwedan helwestê pir wetenî saeta wan xweş be, cara ewil bi heqwas helwestê wetenî geş û û belav çêdibe yanî. Doktor Nasir Hec Mensûr, Rêveberê Navenda Sûrî ya Lêkolînan gelekî spas hûn beşdar bûn, nirxandin û şîroveyên xwe bi me re bi parve kirin. Gelek spasiya we jî dikim.